nav dilê Stenbolê li navçeya Beyoğlu'yê li pişt kolana İstiklalê kolana kafe û çayxaneyên Kurdî heye. Dema meriv ji vê kolanê derbas dibe. Yekser tabela û muzîka Kurdî bala meriv dikişîne. Li kolana kafeyên Kurdî yek ji mekanên herî balkêş kafe beybûne. Li ser dîwarê wê yê derva portreyeke mezin ê fîlozof û nivîskarê navdar ê Kurd Ehmedê Xanî hatiye xêzkirin ku bala herkesî dikişîne. Kafe beybûn ji sala 2014 ve vekiriye û ev 6 salin jî ji aliyê Nûran Kizil Aslan û birayên wê ve tê birêvebirin. Kafeya wan bi taybetî bi çaya qaçax û qehweya Kurdî navdar e. Jiyana me pir rind derbas dibe. Qehwa me Kurdî zaten, müzisyena me tenê dest pê dikin, meratîne strana dojin. Müşterî me zêde turist hene sa Kurdî zaf pir lê hez dikin. Me rintî jî naz dikin, hez dikin, dojine vê stranî me ra vekin. Di vê kolanê da mekanê herî kevin roştiya demxane ye ku ev 19 salin bi navê xwe yê bi Zaravayê Zazakî navdar e. Taksimê de ya yekemîna tabela Kurdî li vê de berê de gelek dihatin ser me êriş dikirin derê ama fekirin em bi taybetî ser ve diçin û em pes nakin ji ber wê yekê em hêliştin kültûra xwe çanda xwe em vê de par vedikin. Ne tenê Kurdên Stenbolê, lê Kurdên ku wekî geştiyar ji Ewropa û ji welatên dervatên jî serdana van mekanên Kurdî dikin. Ji vir Ewropa tê li Almanya'nın em cîsêya valê hevin em hatime de em her sal têmê derê em pê kêf xweş dibe kurmancî muzîka wê heye em zanin kurmancî çîk em pê xweş dibe kêfa me pir xweş diye em zanin em nelmeketin yani. Wexta xelk li xerîbiyê ye tiştê Kurdî gelek were kêfxweş dibe ya me jî wilo ye her goz dê me vê dirê ez tê me ve cihê Kurdî û gelek kêfa me ji axirtinê Kurdî re de goraniyê Kurdî re tê. Li kafe û çayxaneyên Kurdî hincaran muzîka zindî tê pêşkêşkirin û bernameyên çandî jî lê tên sazkirin. Ji loma jî ev der ne tenê wekî kafe û çayxane lê wekî navendên civakî jî tê dîtin ku têda behsa huner, dîrok, siyaset û wêjeya Kurdî jî tê kirin. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.